Bihayê nirxê keresteyên xwarinê pişta xelkên Rojavayê Kurdistanê şikenandiye. Welatî diçin bazarê û ji bihayê kel û pelan matmay dimînin û piraniya wan jî vala vedigerin malên xwe. Xelk dibêjin ku piştî ragihandina qedexekirina çûn û hatinê bihayê her tiştî bilind bûye û bazirgan jî keysebaziyê dikin. والله العالم كانت تعبانة بس هلا صارت ميتة من هالاسعار. Bi Xwedê rewşa xelkê ne baş bû. Niha xelk ji ber buhayê kelopelan miriye. Yek qotiya zeytê 6000 lîre, nîv kêlo xurme 2000 lîre, yek kêlo pîvaz bi 500 lîre. البصل 500 ليرة وحدوا الله يا جماعة. Wala ev hezreha baş bû û ne baş bû. Bi vê başbûna hinakê ku milet hate paristan. Bes ew girtina va dikane te esariya piçik hatine bilindkirin ji ber ku firaq nema ji derve tên, bizaat nema derve tên, sînor heme girtîne. Cibarî tiştê di vir de piçikî sera hinakê piçikî bihat vê tane miletê feqîr tê. Tevî ku biryara qedexekirina çûn û hatinê bandorek erênî kir di milê parastina jiyana xelkê ji vayrosa korona, lê xwedî roleke neynî bû di warê aborî de. Karker bê kar man. Di demekê de ku hewcedariya xelkê bi kirîna kel û pelên xwarinê di heyva Remezanê de heye. Belê hezirê buha bû bes ne bi awa vê ecêba ana gelkî buha ye. Dolar buha bûye ê ew jî gelkî buha bûye û dinya rojî û alem naşixulin feqîr in. Yanî biro biro diqedînin. Nirxê dolar beramberî lîreya Sûrî roj bi roj bilindtir dibe û bo yekemîn car yek dolar digihêje 1285 lîreyên Sûrî. Welatî dixwazin ku çavdêriya nirxê keresteyan were kirin û keysebazî bisekine. Lê hîn jî çare ji vê kêşeyê re nehatiye peydakirin. Ekrem Salih Kurdistan 24 Qamişlo.